Hêja niha meşeke meşaleyan li vê derê li ser bendava berxwedanê bendava Tişrînê ji aliyê gelên ku hatine li ser vê bendavê her wekî ciwanên ku li ser vê bendavê meşeke meşaleyan li dar xistina. Dibêjin em ê bi vî agirî nehêlin ku dagirkeriya Tirkiyê gaveke ber bi vê bendavê ve bavêje. Niha li ser bendavê ev meş hatiye lidarxistin. Rixmî ku di van kêliyan de derdora bendavê tê topbarankirin û binbibarankirin jî balafirên keşfê li ser ezîman in jî lê belê gel niha meşa meşaleyan li dar xistiye. Ev meş niha meşa agir li ser bendavê ji bo tenê ku em zarokê agir û wê em agir bi erşê Erdogan xînin û em ti carî yanî ji belefara Erdogan natirsin çiqa tûmbobarana ser me bikê û em ê her tim bi away her tim bi her cureyê derkevin ser bendavê û parastina bendavê bikin. Ji bo xwîna şehîda û xwîna serkeftinê înşaellah û em kêf xweş bûn bi vê meşê û bi vê hatinê û em giş em giş em alîkarî bi vê bi vê qesedê re nin û bi YPK'ê re nin û bi giş YPC'ê re nin û înşaellah xwîna wan şehîda bibe keramet û şeref ji me û miletê Kurd gişî re be înşaellah. Me ye Serok Ocalan. Serok Ocalan. Serok Ocalan. Serok Ocalan. Bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Bijî berxwedana Qesedê. Bijî berxwedana Qesedê. Bo vê bendavê em ti car bernadin, em ê ser riya şehîdê xwe bimînin, em ti car tola wan erdê nahêlin.